Bîner û temaşevanên Berbang TV ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Em ê vê êvarê waneyeke nû ya zimanê Kurdî ji bo we pêşkêş bikin ew jî ji du beşa pêk tê. Beşê yekê em li ser risteya lêkdayîn em waneya me ya risteya lêkdayîn em ji beriya niha jî me rista me ji bo we şirove kir me weke bijî corê risteyê me ji bo we jî şirove kirin lê em vê carê tên rista risteya lêkdayîn ew hev an hevoka lêkdayîn ew hevoka ew risteya ji du rista an bêhtir bêhtir yanî du sê rista pêk tê. Em me hinek nemûne ji bo we mînak me nivîsîne em ê ji we re bixwînin. Ê mal paqij kir. Baş e. Dê çîrokekî xwînim paşî dê nivîsim. An paşî dê nivîsim. Çav şekira welat lê belê welat şêrîntir e. Sax dibin birînên xengera lê sax nabin birînên xebera. Belê ev eva anî ev serpêhatiya Kurdî bi çend rengan tê dibêje, dibêje sax dibin şûna sax dibin şûna xenceran lê sax nabin şûna xeberan. Welê jî wisa jî şûn tê an birîn tê. Em binihêrin li van her çar risteyên me bê ke anî ji dirustên ji dirusta pêk tê. Yanî ev rista bi teve hatine girêdan. Baş e. Risteyek serbixwe ye navê Ferdîn çêkir û gulê mal paqiş kir. Bes teve bi emrazê lêkber hatine girêdan. Lê em werin bê. Şam şekira belê welat şêrîntir a. Baş e ev du du risteyên yanî wek bêjiyê yê rasteqîn in yên nabin Nîhad û Gozerena lê belê peve têkiliya wa peve hatiye girêdan. Rast e Şam Şekira risteyek li halê xwe ye yanî serbixwe ye. Lê di di kurdî de yanî di kurdî de ev riste bi risteke dîtir ve tê girêdan bi bi rêya emrazê belê. An lê welat şêdî bira wisa jî çêdibî. A. Ev her du rista Şam şekla welat şêdîtira belê welat şêdîtira an sax dibê şûna penceran lê sax nabê şûna xeberan. Ev her du yanî cuda ne ji rayan ji van her du ristê dîtir. Weke destûr em dikarin gelekî nemûneya bînin ji bo yanî hewayê hêja em ê hin nemûneyên dîtir jî binivîsin lê berî em binivîsin em ê destûra wê em pênaseya risteya lêkdayî. Risteya lêkdayî çi ye? Risteya lêkdayî ew risteya ya ku ji du risteyên ji du risteyên serbixwe yên sade yan bêhtir bêhtir ji du risteyan pêk tê û pêwendî di navbera wan de pêwendî di navbera wan de heye û û bi alîkariya emrazên lêkder emrazên lêkder têne girêdan emrazên lêkder. Baş e, bi bi alîkariya emrazên lêkder û paşî. Belê lê ev emrazê lêkder emrazê lêkder û înca li yanî li gor devokên kurdî gelek emraz hene di kurdî hinek bêjin vêca hinek bêjin wisa belê belam paşî piştî hingî piştre li dûv de çunkî yan wek soranî ya xud belam soraniya ji nû nûke belkû ta heta heta ku. Ev ê hemê hemû ji ba re dibêjin emrazên emrazên lêkder. Ew emrazên bi alîkariya wan bi alîkariya wan dursta pê têne girêdan. Durusteyên serbixwe yên sada tên girêdan. Tu dikarî bêhtir ji durusteyan jî girê bê bi alîkariya van risteyan, bi van emrazan. Herwiha weke bêjî yan jî yan dibêje em ê nemûneyek dîtir em ê bînin. Weke divê divê hevokê de hatiye bêje yan here yan here yan dergeh yan dergehî dara. Baş e yan here yan dergehî dara. An pê de wek hinek dibêjin pê de da. Baş e. Me risteya lêkdayî da nîşankirin lê ji ber em di navbera emrazên lêkder û emrazên pêwendiyê de wek bêjê em hev nas dikin me birga doyê ji vê waneyî ji waneya xwe me li ser emrazên pêwendiyê. Bi rastî emrazên pêwendiyê belkî ez dibêjim me waneyek dîtir jî şirove kir hinekî gelekî yanî heta di zimanên dîtir de jî ne zimanê kurdî de jî gelekî têkiliya wê bi emrazên dîtir re heye yanî. Yani gelek cara cuda nabe ji emrazên dîtir. Em me çend nemûne li ser emrazên pêwendiyê emrazên pêwendiyê hene emrazên sada weke lê, jê, ta û hene emrazên lêkdayî. Emrazên lêkdayî û emrazên hene ji hev cuda dibin yani emrazên weke bêjê ez ketim di navbera wan de dê û da. Ev her du emraz e. Em em dibin emrazên pêwendî. Baş e. Me got emrazên ez wan zimanê pir nizanim. Yani heta zimanê erebî de jî gelek gelek waneyek yani hinekî zehmet e yani. Bextiyar li dibistanê dixwîne. Li li dibistanê dixwîne. Sêv ji darê weriya. Sêv ji darê weriya. Ji li a. Nisrîn heta Qamişlo çû an ta Qamişlo çû. Azad wê çita çita Efrînê. Meyze eva hîn ev aya hîn bû amrazê çi bû amrazê pêwendiyê. Yanî amrazê pêwendiyê gelekî di kurdî de şirove hêjêr divê û zehmet e yanî. Wî diyariyek da bo da bo min. Wî diyariyek da bo min. Bo. Ew jî emrazê pêwendî ye. Em ê werin ev cûrê dîtir yên lêkdayî. Emrazên pêwendiyê yên lêkdayî. Te name ji bo wan nivîsiye, te name ji bo wan nivîsand. Baş e, name ji bo wan nivîsand. Te name ji bo wan nivîsand. Tirî ka ku tirî tirî ka ku an heta ku payîzê dimîne. Kawa li gel birayên xwe rawestiyaye. Hejar di gel me dijî. Nazê ber bi dibistanê çû. An hinek dijîn beref. Hinek dijîn beref hinek ber bi dibistanê çû. Wek me daxuyakirin emrazên pêwendiyê du sê cûrê hene. Cûrek ji hev cuda dibin. Ewa dibêje mesela di bin de mimkin bijê bê vê bê re bi min re bi min re bi min re hat. Baş e. Bi wî ve da. Di min re çû. Ev herî jî ew ja binazê pêwendiyê ne. Em ji bo destûra wê ji we re bixwînin. Nizanim cem we dixwînin. Em hinekî destûra wê. Emrazên pêwendiyê ku di ristê de li pêşiya navekî yan cihnavekî li pêşiya navekî yan her car mesela dibistan nav, dar nav, wî diyariyek da bo min, ev cih nav min. Li pêşiya navekî her car li pêşiya navekî tê an cihnavekî. Bo nîşandina pêwendiyê di navbera wî navî û cihênavî de digel navê heyî di ristê de, navê heyî, navê Bextiyar heye, Sêwd heye, Nisrîn heye, Azad heye, wî cihênavek e, wî diyariyek dabû min. An te te name ji bo wan ev cihênav e wan. Tirî heta ku payîzê dimîne. Payîz navê werzekî wek bijê demsaleka salê ye. Hewa li gel birayê xwe. Hejar di gel me. Me cihnav. Nazê ber bi dibistanê. Dibistan nav. Destûr, emrazên pêwendiyê û di risteyê de li pêşiya navekî yan cihnavekî tê. Bo nîşandan bo nîşandana pêwendiyê di navbera wî navî yan cihnavî de digel navê hî di risteyê de. Emrazên pêwendiyê yên sada me got lê jê weke dê çi be? Efrînî ew jî dibe emrazê pêwendiyê. Yan emrazên pêwendiyê yên girêdayî ji bo li gel li gel heta ku beref an ber bi cihekî diçe. Baş e. Û emrazên yên ew jî yên ji hev cuda dibe. Ji hev cuda dibe. Jê em dikarin wa jî ji bo wa bidin xuyakirin. Ew jî emrazên cuda jî dikevin di nav lîsteya emrazên lêkdayî de. Ew ê dîtir em dikarin bijîn. Mesela ji ra. D da. B ve. An B re. B da. B da. B da. B da. Belê ev in emrazên gerekin wek me gotî emrazên pêwendiyê hinekî em dikarin ji bo em cuda bikin me ev wana wê bêjê me me pêşkêş kir ji bo em wa ji emrazên lêkdayî cuda bikin. Em emrazên lêkdayî ji emrazên pêwendiyê nas bikin. Jixwe emrazên pêwendiyê yanî pêkivî şiroveyek gelekî dirêj heye. Em ê werin waneya xwe digel emrazên danpar. Emrazên danûpar. Em mecinin ew ji bavî bavê navdarî. Pêşmerge ye. Dayika Nazdarî Nojdar e. Nojda Nojdar e. Lê çiyayê Kurdistanê çiyayê Kurdistanê befir berf dibare. Hevalê min hatin. Mirovên zîrek derdikevin. An mirovên zîrek Eger em temaşeya li van em ê ji bo amrazên danpal Heke em berê xwe bidin van amrazên danepal, em berê xwe bidin van wek bijîn mînakan bavê navdarê pêşmergê ya. Ev vê dirê ba ê ev vê dirê amrazê dan danepal e. Dayika nazdarê Nûrdan Dayika nazdarê Li çiyayê Kurdistanê çiyayê an li çiyayê Çêrpêş an yek an ew Di pirtûkê de wisa hatiye yek bi xwe Behdînî bêjin yek di helbestên Melayê Cizerî û Ehmedê Xanî de jî yek hatin û gêne. Hevalên me hatin. Hevalên me ên. Mirovên zîrek serdikevin. An mirovên zîrek serdikevin. Dîtin mirovên zîrek serdikevin. Em binihêrin di van mînaka de ev ji van re dibêjin emrazên dan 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 pal dana pal. Ew emraz bi navê em ê destûra wî bixwînin, em ê destûra wa wî emrazî em ê binivîsin bo we. Destûr an jî pênasa. Pênasa. Ev du wek hebûna di destûra vê tên. Emrazên berxan, emrazên danepal, ew peyva di risteyê de. Risteyê de. Navekî yan cihnavekî yan heval navekî belê heval navekî bê û bi navekî bê û cihnavekî bê dide dide pal yani paldan pal dibêje cem pal navekî dî navekî dî an navekî din bi şêweyê bi vî bi vî şêweyî di kurmanciya di kurmanciya jorî de. Ewa me ev binêre ew emrazê dantan ew emraza ku navekî yan cih navekî yan heval navekî dida ta navekî din. Dayika navdar li çiyayê Kurdistanê. Çiya bi rêya yek da da talî Kurdistanê. Hevalên me. Ev çi ye cihna? Baş e hevalên me hatin. Mirovên zîrek ser dikevin. Mirovên zîrek zîrek jî çi ye? Heval nabe. Mirovên zîrek ser dikevin. Baş e. Ev destûra hemî amrazên dantan ew peyva di risteyê de navekî yan cîhnavekî yan hevalnavekî di defa navekî dî bi vî şîweyî pêşî ye. Me got amraza ê bavî amraza ê navekî yan cîhnavekî yan hevalnavekî çawayî dide dide her navekî nê. Ev a li vê derê emrazê a emrazê a navekî yan cîhnavekî yan hevalekî dide paş dide pay navekî mê. Başa dayik niye. Başa. Evê hemî wek dîtir ev emrazê dîtir yên yê yên ev emrazê dîtir emrazên emrazên ên an yên yê yê an êd ev emrazê dinê çine didine pal didine pal navekî nêr yan nê yan navên nêrûnê yên kom yên gerîk yani yê bihtir ji navekî nê. Baş e emrazên yê emrazên me ser wê nexwend. Ewa bi biraderî êwe dilsoz e. Biraderî we dilsoz e. Dilsoz e. Ev jî emrazê çi ye? Dan dana pala. Ew emrazê dana pala hevalnavê hevalnavekî çawaniyê çawayî. Di di de nav navekî. Yê nêr û mê bi tak be. Eva henî, eva î amrazê, amrazê î ji bo her du, ji bo navekî tak. Î nêr yan mê. Ji bo her du ka bes bi tenê navekî. Baş e. Me amrazên danpal jî dan xuyakirin. Bi vê yekê em gihan dawiya pirtoka xwe ya pola nihî di aliyê rêzimana kurdî de. Em hêvîna ku we bijê mifa ji me wergirtibê. Heta heftîkê dîtir em hev bibînin. Em paşî em ê herin qonaxên bilindtir yanî pêtiviya yanî vîdyoyên kevin hûn temaşa bikin ji bo ew waneyên dîtir gelekî zehmettir in astên bilind de ji van ji van waneyan astê wê bilindtir e. Em hêviya serkeftinê bi we dixwazin û demekî xweş. Bimînin bi xêr û xweşî. Şeva we baş.